Karesata herî mezin a Kurdan ne şewat e, bêdewletbûn e. Karesata ku ji ber şewatê di navbera Amed û Mêrdînê de derketiye, bi dehan gund pê bi bandor bûne. Dilê me jî bi xwe re şewitand. Heta niha 15 kesan jiyana xwe ji dest daye. Bi dehan gund û bi hezaran donim erd zirar dîtine. Bi hezaran ajal jî şewitîne. Zarokên Kurdan ên şewitî û berx û pezên şewitî li ser axa Kurdan bi hev re dinalin. Mirov bêhêvîbûneke wisa dijî ku naxwaze li dîmenên vê agirî jî binêre. Mirov dixwaze tiştên ku dîtin jî ji bîr bike. Her kesek rexne dike û dibêje dewletê di wextê xwe de mudaxaleyî şewatê nekir û bi xemsarî tevgeriya. Qey tiştek wisa dibe? Gelo yê bi cînayetê hatî qetilkirin dikare ji qatilê xwe gazincan bike? Ji dijminê xwe re bibêje boçî te ez nebirime doktor? Em nikarin kujerê xwe rexne bikin ji ber ku ew bi xwe qatilê te ye. Dewleta Tirk agirî navemirîne ji ber ku ew dagirkerê axa te ye. Erka wî şewitandina mal û milk û hemû jiyana te ye. Ew ê welatê te bişewitîne û bike xwelî da ku desthilata xwe ya kolonyal li ser ava bike. Kurdên Bakur ên herî xwendevan yên ku ew 100 sal in di bin kolonyalîzma Tirk de dinalin wekî ku ew kesên wekhev û azad ên dewleta Tirkên dewletê rexne dikin. Bavê min, birayê min, diya min, xwişka min, ew dewlet ne ya te ye, ew dewlet dagirker û wêrankarê welatê te ye. Partiya Demê daxuyaniyek dide û dibêje mudaxaleya şewatê dereng maye. Mixabin, ma partiyek ew qas bêhiş dibe? Ehmed Tirk siyasetmedarê herî temendirêjê Bakurê Kurdistanê ye, serokê partiyê bû, parlamenter bû, bav û kalên wî hemû axa bûn. Niha jî karsazekî dewlemend e û heman dem jî şaredarê Mêrdînê ye. Li ser kevirekê rûniştiye û bêçare bêçare li rewşê dinêre. Di nava bêhêvîtiyeke mezin de bi xemgînî li dîmenan dinêre. Ehmed Tirkê 80 salî pê dihese ku Kurd çi bikin bira bikin, Komara Tirkiyeyê ne ya wan e. Loma jî di nava xemgînî û neçarî de difetise. Belê, Kurd di Rojhilata Navîn de gelê herî bêçare ye ku di bin zordariya kolonyalîstan de dinale. Em kîja pirsgirêkên xwe lêkolîn bikin, em dibînin ku di bin de sedema sereke bêdewletbûn e. Yê ku her roj mala Kurdan dişewitîne ne agir e, belku bêdewletbûn e. Yê ku bi gotina dewlet xerab e û jiyana bêdewlet rizgarî ye razî dibe, bila bizane ku ew şirîkê dijminî ye. Sedema bingehîn a ku îro Bakurê Kurdistanê ewqas bêçare ye, bêdewletbûn û ya xerabtir jî ew e ku dewleta Tirk wekî dewleta xwe dibîne. Kurdên Bakur Tirkbûn û bidewletbûn wekî çareserî ji xwe re pejirandiye. Lê ev ne sûcê Kurdê Bakur e. Ev ew fikr in ku lanetî Öcalan di serê wan de çandiye. Öcalan û partiya wî PKK 25 salan hewl didin Bakurê Kurdistanê îqna bikin ku bêdewletbûn azadî ye, Tirkbûn azadiya herî mezin e. Lê ev fikrên Öcalan di nava agirê li Mêrdînê û Amedê de careke din bûn xwelî. Ya rast ew e ku ger hûn nebin xwedî dewlet, hûn ne tiştekên di nava vê pergala siyasiya cîhanê de. Dewleta we xirab be jî ji bêdewletbûnê milyon caran baştir e. Dewleta xwe demokratîzekirin hezar cara hêsantir e ku mirov bixwaze dewleta dagirker demokratîze bike û kesên xwedî dewlet her tim ji kesên bê dewlet gavekê li pêş in. Pergala we her çend biçûk be jî mîsogeriya jiyana we ye. Li bajarê Duhokê yê Herêma Kurdistanê meha Adarê lehî rabû. Ji ber lehiyê nêzî 1000 xanî bandor bûn. Bi dehan xanî hilweşiyan û bajêr radestî lehiyê bû. Siruşt bi karesateke mezin li ser Duhokê de dagirt. Lê hûn dizanin hema demekî kurt de çi çêbû? Serok Barzanî yekser pêşmergeyên Gulan xistin nava seferberiyê de û şand bajêrê Duhokê. Nêzîkî 300 pêşmerge hatin bajêr. Mal bi mal, kolan bi kolan geriyan, alîkariya xelkê kirin, mal û riyên bajar paqij kirin. Parêzgarê Duhokê Elî Teter dewlemendên bajêr kom kirin û daketin kolanan û bajêr paqij kirin. Di encamê de kêmtir ji heftiyekê karesata lehiyê derbas bû. Zêdetirî 117 malbatên ku xaniyên wan. ji ber lehiyê wêran bûbûn her malekê xaniyê ku 5000 dolar wergirtin. Her wiha Herêma Kurdistanê ne dewleteke serbixwe ye, lê bi van derfetên xwe yên sînordar jî ço hawara xelkê xwe ji ber ku xelk û ax ya wî bi xwe ye. Ew yek bi tena serê xwe fikrên bêdewletbûn û îdeolojiya bêdewletbûnê ya ku Ocalan bi dehan rûpel û peyvên felsefî li ser nivîsandin û xemilandî bi yek helwestê ji holê radike. Bêdewletî malwêraniya herî mezin e. Ew pkk ya her roj êrişî Herêma Kurdistanê dike, vê rastiya azadiya herêmê nabîne û çav pê narabin ku bibîne. Pkk li Rojhilat yekrêziya Îranê, li Başûr yekrêziya Iraqê, li Bakur yekrêziya Tirkiyeyê, li Rojava yekrêziya Sûriyê diparêze. Ev fikir civaka Kurd dikişîne nava windabûnê û xwekuştinê. Lê binêrin Bakurê Kurdistanê di nava agir de ye. Lê belê PKK'yî hêjta 24 saet li ser derbas nebûyî çon li ser pira Istanbulê ala LGBT danîn û piştgiriya xwe ji bo wan nîşan da. Ma ev e ne bê aqilî û bê rûmetiyê ji bo Kurdan? Hûn ê bibêjin we dîsa mesele anî ser PKK'ê. Biborin, lê ger hûn biçin doktor, pêwîst e hûn bingeha nexweşiya xwe bizanin da ku doktor bikare te tedawî bike. Di laşê Kurdan de niha êşek mezin heye, navê vê êşê bêdewletbûn e. Yên ku bêdewletiyê wekî azadî dibînin tûşî êşa penceşêrê bûne. Yên ku dixwazin laşê Kurdan sax bikin, aboriya wan baş bikin, şert û mercên jiyana wan baş bikin û ji her curê karesatên wek şewat û lehiyê bi kêmtirîn zirarê derkevin, divê pêşî li vê nexweşiya bêdewletbûnê xwe rizgar bikin. Belê, bêdewletbûn felaketa herî mezin e. Kurd bi vê felaketê re rûbirû ne. Heya ku em dest ji her cure kolonyalîzmê bernedin, li dora fikrên Kurdistanî nebin yek, em nikarin karesatên li ser welat û miletê xwe têk bibin. Bila hêviyên me neşewitin, em ê vê karesatê jî li ser xwe rakin. Serê gelê Kurd û bi taybetî malbatên qurbaniyan sax be.